Temaşevanên berêz ev care em hatine bajarekê dîtir li bajarên Herêma Kurdistanê ke guzariş tê diketin li pêkvejiyanê. Ew jî bajarê Zaxoka Delal e. Ev bajêre jî nimûneka gelek zîndiye di biyavê pêkvejiyanê de. Bi fermûn da pêkve biçîne di nava vî şarey de û bizanîn ev pêkvejiyane ev çi şêwaz e. Qeza Zaxû êke ji qezayên parêzgeha Duhokê li Başûrê Kurdistanê. Ev qezaye ev çar nahiyan û ev 190 gundan pêk hatiye. Bajêrê Zaxû xudan keş û hewayekê serincrakêş e. Dikevîte ser rîbarê Xabîr ku mêjûa wî vedigerêt bo mêrnişîna Bahdînan. Mêjûa bajêrê Zaxû bi duristahî diyar nîne. Belê dîroknas Mîr Celadet Bedirxan mêjûa Zaxû vedigerînî te ve bo çaxê gotiyan. Her wisa mêjû nivîsê Kurd Şeref Xanê Bedlîsî jî tekezê li wê çendê diketin ku Zaxo vedigerteve bo serdemê mêrnişînên Behdînan. Helkefta cografya Zaxo dikevîte derwazê welatê Tirkiya. Lewra hevniştîmaniyên Zaxo berê xwe daye bazirganî û Çendîn kompaniyên cuda cuda hebûn heye. Her wisa derwazekê giring e bo Herêma Kurdistanê ji aliyê aborî ve. Zaxo meşhûr e vê tiştî yanî pêk ve jiyanê qedîm û zeman de yanî gelekê ji dîr ve. Yanî kes gelekê dihatîne vê dike çi cora jî cewazî nîne di navbeyna me de hemî mesîhî, ermenî ev ê tenê hemî hevalê di me bîne wê pêk ve mezin bîn. Em filah û bisilman û cî û filah û êzidî hemî xwişk û birayê têkîn. Em xwişk û birayê têkîn û em ebdê di Xwedê ne, Xwedê em ê dayîn û. Em îhtiramê ku bigirin hemî tiştê me gelek navber çi ferqê me nîne yanî. Em hemî xwişk û birayî ne. Filah, bisilman, êzdî, ereb em hemî xwişk û birayî ne. Wekî êk bê ferq nebî. Em hemî birayê te yek in ferqa çi me nîne. Ne ferqê cuda bisilman bi, filah bi, êzdî bi kî be. Em her dest û birayê te yek in û kerameta yek û du bigirin û qedrê yek û du bigirin. Û rêveçûna yek û silavê yek û du bikin. Li sala 1915 dema hewa koç kirî piştî ew cînosayda hatiye kirin hember hewa katîne Herêma Kurdistanê û li bajarê Zaxo akincî bûyne. Xelkê vêre çawa pêşwaziyan got kir ke pêkhatê vêre yê serekî musilman bû. Li wek cana bi te amaje pê kirî ser 1915 em piştî Ermen li me koç kiriye li dewleta Tirkiya cînosayda Ermena hatiye kirin. Ermen hatine bajêrê Zaxo û xelkê bajêrê Zaxo jî pêşwaziyek germ li hatiye kirin û qedrê wan hatiye kirin. Alê madî ve alê manewî ve harîkariya wan kiriye û hîmayeta wan jî kiriye. Çi tiştek nimûnê bercest heye ku bêjînê delalet bî li ser wê çendê ke wan qedrê hewa girt? Kesek hebî navî Hazim Beg bî li şexsek marûf e li bajêrê Zaxo li wî demê li sala 1915 wexta Ermen hatîn ev mehela nûke ev kenîsa me tê de ava kirî ev erde hatiye texsîskirin ji layî ve ku dêr bête ava. Erdê ke hewa kenîse ser dirust kirî misilmana bexşî hewa? Kesek misilman hatiye yanî tebera kiriye bo dêrê da bi dêr bête avakirin û nefsê jî xelk ermen jî hatine li vê manteqê de jiyane. Li vê gerekê bûn pêşî vê gerekê ke hîn bên misilman lê bûn? Pêş vê gerekê her hindek kes hebîn her krîstiyan bîn yanî gundê şeran şî wana bîn. Ew çûn ser gundê dixwe ne welê manteqek dî ev ev mehele dan bo ermenan. Hîn wekû miletê ermen her wisa diyaneta hewa mesîhî ye hîn çawa beşdar bûyne di vê pêkvejiyanê de hewa çi kiriye? Em wek ermen piştî em îzbat û cuda xwe li bajêrê Zaxo dikîn, yanî li vê teqrîben sed sala li bajêrê Zaxo ermen em akincî bîne. Em roj bo rojê me ev pêkvîjiyane pêtir xurttir kiriye. Pêkve jiyan demekê de mirov dizanîtin ku hebûn heye, dema mirov hindek balgehên bercest bînîtin di nava wê jîngehê de, di nava wî civakî de. Vêre temaşe bikeyn hemî ew balge ne ku pêkve jiyanê bûme piştrast ketin il bajêrê Zaxo. Mamostayê birêz ev demê te baş. Tu evê pêkve jiyana heyî çawa telsengînî? Ekîd her dem em dibêjin Zaxoka delal û Kurdistana Herêma Kurdistanê landûka pêkvejiyana. Landûka pêkvejiyana ev bi sedan sal e. Ev bi sedan sal e em gelê ku dû ne ku em belê bab û bapîrê me heger em nûke em berê xwe din ev çayê me Kurdistanê tu bikolî hemî dê berê xwe dî hemî hestê Balgeh li ser pêkvejiyana. Êt mesîhî misilman tu nizanî kişke mesîhî kişke misilman. Ev kar û çalakiyên cenabê hewa encam day wekû Senterê Eştariyê Rûşinbîrî û Hunerî. Çend balgehên zîndî ne li ser wê pêkve jiyana niha canavê te behs dikin. Ekîde ji roja destpêkê ji dehê dehê not û nehê heta vî lehzê her bizavekê, her karekê em li vî senterê em dikin ewilî birayê me yê misilman beşdar bin ji berê mesîhiyan. Hewa çi nimûnê zîndî hene? Sedan mesîhî me qurban û şehîd me daye ji her du şoreşê mezin heta vî lehzê. Dema rîbarek mezin li cihekê hebîtin xelk jê bitirsîtin ket nava wî rîbarî de bixendiqiyêtin, pêtiviye pirekê dirust biketin vî alî bo aliyê dîtir da ku li vê avê derbas bibît û têda nexendiqîtin. Pêkve jiyan jî mîna evê pirê ye ku ev pire bihête dirustkirin da ku peywendî dirust bibin digel aliyên cuda cuda di nava civakî de. Niha em hatîne mizgeftekê ji mizgeftên Zaxû digel her du berêzan em giftûgoyekê bikeyn sebaret pêkvejiyana li bajêrê Zaxû heye ku ev pêkvejiyane çawa bûye û rolê mamosteyên ayînî û zelamên ayînê mesîhiyetê çi rol hebûye bo vê çendê. Mamosta ev demê hewa baş. Demê hewa baştir zor spas. Mamosteyê birêz weke min amaje jî pê da ke çend giring e mamostayê ayînî rol hebîtin di afirandina pêkvejiyanê. Hewa wekû mamostayê ayînî çi rol hebûye bo duristkirina vê pêkvejiyanê? Pêkvejiyan di ayînê hemî ayîna de dinya bo çi hate çêkirin? Jiyan tê de bit bo jiyaneka dîtir axiret e. Her du dîn wekû mesîhî û wekû misilman û edyanê dîtirê jî mesderê hemiya êk e. Mem hemî kitabê semawî ji nik Xwedê hatî. Ber hindê keltorê me yê kurdewarî û ayînê me me her duka rêkit êxit ku em pêkve bijîn. Û li Zaxo jî ez şêm bijim paytextê pêkvejiyanê ye. Ji ber çend egereka êk carê gelek cara kandîdê çêbîn bo parlemanî birayê mesîhî dengê xwe dayê kandîdê bisilman, birayê bisilman dengê xwe dayê kandîdê mesîhî li vî bajêrê Wate ev e wê hindê digehînîtin ku em bêjîn takê Kurd bi giştî û xelkê Zaxo jî bi taybetî yanî berê xwe nade tê dînê wî çi ye. Berê xwe dide tê ke take Kurd. Ev e keltor e. Ev e keltor e di nav me Kurda de. Em gelek gelek nimûna vê çendê jî ere berê xwe dê bajêrekî biçîkê wekî Zaxo devera Zaxo 19 dêr û kenîseyê dilê. Ev e ramana pêkvejiyanê ye. Li sinûrê ewqafa Zaxo 33 dêrê dilê ez şêm bijim te li bajêrekî wek vî li Ewropa jî hin dêr tê de ne. Cenabê Qeşa me divêtin em vê pirsyarê jî arasteyî cenabê te bikin ke Hîn wekû zelamên ayînî hewe çi rol hebûye bo afirandina evê pêkvejiyana heyî li bajarê Zaxo? Pêkvejiyan gelek giring e li bajêrê Zaxo. Em gel êk hemî taze ne, mesîhî û bisilman û êzîdî û bûdî û çi diyanet hebe. Çimkî em mirovên mexlûq in ser sûreta Xwedê. Wextê Xwedê însanê xuliq kirî negot ev e mesîhî ye û ev e bisilman e û ev e êzîdî ye. Xwedê xuliq day. Xwedê got ev e bila bibit mirov, biye mirov. Ev axiftina cenabê hewa dibêjîtin çi te di jêr dirûşmî de weko dirûşm. Belê wek kirdar, wek praktîk di jiyana rojane de hîn çawa bêjine xelkê xwe ke ev pêkvejiyana tiştek giring e û pêtiviye em bikeyn di jiyana xwe ya rojane de. Pêkvejiyan hacetekê ye bo her însan, her mirov. Em neşên evroke. Gel bes gel mesîhî ye teamulê bikim. Danûstandin gel birayê me bisilman e, gel yêzîdî ye. Jiyan birêve naçit. Wextê jiyan me divêt birêve biçit lazim danûstandin hebit. Ciwan e. Gel mesîhî û bisilman û Cenabê hewa wekû qeş e ke sîfetekî resmiyê ayînê mesîhiyetê ye. Te bi xwe peywendî hene digel kesekî dîtir ne li ser ayînê te bît wekû kes? Em me gelek yanî xêbre bo me çêbî. Li ev bajêrê Zaxo danûstandiniyê me gel hemiyan e. Xatînek li vî welatê dibêjîtin bila em fêr bibîn rêzê li hevdu bigirîn çunku jiyan ya pireş ciyawaziyan. Madem ciyawazî hene di nav jiyanê de kewate em rêzê li van ciyawaziyane bigirîn da ku bikarîn ciwan û ciwantir jiyanê biguzerînîn. Li vê re em di nava kenîsekê dayne mamostayê ayînî û mamostayê ayînê mesîhî jî em pêk ve bi hev re me seredana vê kenîsê kiriye da ku em nimûneka zîndî bideyne xuyakirin ya vê pêkve jiyana li bajêrê Zaxo heyî. Ev pêkve jiyana heyî li bajêrê Zaxo tu bo çi tiştek zivrînê ve û tu seng û bihayê wê çawa telsengîrî? Zaxo nimûneyeke ji xwe pêkve jiyanê ew jî digeret bo gelek egera êk ji wan her bajêrê dikevin wek meselen Zaxo, Akrê, Amêdiyê wan binemalê wan akinciyê wan binemal in. Zaxo nêzîk 40 50 binemal hebin. Ev binemale her di navbeyna xwe de jî bi xêr û xweşî û keyf û xweşî dijiyan hem gel yê netewewî û yê ayînderî jî eyn kartêkirinekî mirovatî gel wan dikir. Lewra ev pêkve jiyanê li Zaxo hebî. Û Zaxo ev bî egerê hindê jî ku hindek dî ayînder an yê neteweyî bêne Zaxo kom bibin. Wextê dît xelkê bajêrî wan binemala wisa qedrê wan digirt û pacivê wan radibî û erkê wan radibî. Çend ya giring e wextê ev sîma di nav civakekê de hebîtin ku çendîn reng û şêwazê di mirova hebin û pêkve bijîn bê kêşe û bê mişkîle. Erê teb'an eva gelek giring e û eva her digerit bo rewişta wan binemala. Yanî heta nuka wextê em behsa vê mirovatî wan bikîn her mêranî ya wan e. Wekî em dibêjîn bajarê pêkvejiyanê jî me belge wê teyîn yanî ne em ji xwe dibêjîn. Êk gelek neteweyî li Zaxo hebîn û ayînderê corewcor. Meselen ji cihiya taban cihiya Zaxoyê ava kirî û eva gereka wan e nûka em li wêrê. Ewan Zaxo ewilê ava kirî û pişîngê hindek krîstan jî hebîn. Ermen sala 15 hatin nêzîk sed mala hatin. و li dûrê Zoxo Êzidî jî hebîn. Bes me nedîtiye yanî çi nexweşî di navbeyna van ayînderan çêbî û gelek yanî mirovatî gelê ku du kartêkirin dikirin rewşekî rewştekî gelekî baş û taze. Ev pêkve jiyana çawa bihête parastin û berdewamiyê li ser bidin? Ev xwe ewa min gotî te ya binemalê Zaxo ya bîn ji berî salê 1960 da. Belê. Ev rûke jî teqrîben ez çîm bijme te berdewamî daye wê wî rewştî. Yanî ser wê rêkê çûyne min bi xwe nedîtiye carekê tiştek arîşe kit navbeyna du ayindera an heta neteweya çêbî ez zaxo da min eve nedîtiye. Dema tu rêzê li kesê beramber digirî her wek ku tu rêzê ji xwe digirî. Çimku tu xudan komeka ciyawaziyayî. Kesê beramber te jî xudan komeka ciyawaziya ye. Niha em li bajêrê Zaxo li dev komeka hevalay ne. Hevalê têkin il ermen û il musilmanan ke pêkve daniştîne û keşekê birayîniyê di navbera wan de heye, hîç cudahiyê nake navbera hîç dînekê de, tinê ya wan kom diketin hevniştîmaniye û mirovdostî ye. Me divêtin tu me behsî vî keşê Zaxo bikey ev ê pêkvejiyan ya berçav ku em hemî dibînîn. Zaxo jî yek ji wan bajêran e ku firejiyanî di navbeyna hemî taka de ji hemî ji layekê ve ji royê bîr û bawera ve ji royê neteweyî ve ji eqiliyata ve ji hemî tiştekî Tu wekû gencek li vî bajêrê Kak Ehmedê Delal te çend kontak heye digel layanên dîtir wekû layanê olî? Mirovê şê teqsîm kirdi ser gelek tiştî, ser şûlî, ser biraderînî, hevalînî, şê ser wazîfê ew cihê tu lê dewamê dikî her cihekî. Min birader hene ku mesîhî ne, êzdî ne, bes biraderî nîye ku em pêk ve bidanişîn wek nûke ev e biraderê me ne. Min birader hene li gel min şûlî ku ticaretê dikîn ku em pêk ve êzdî ne û ticaret bî te pîver bû hewa ke tu serederiyê digel keseyî nekey çimku ne li ser dînê te ye? Nexêr, bêguman nexêr ji ber çî? Çunkî heval min hebûye du sala jî min niyasiye min têkilî wî kiriye min nizanî mesîhî ye. Tu vî keşeyî çawa dihelsengînî û tu dibînî çawa dirust bûye ev? Destpêkê ez bi xêrhatina dikim û ez bi xêrhatina hemî birayê mesîhî û bisilman û êzidî û çi ferqî navbeyna me de nîne. Pêkvejiyan tiştekî gelek can e û gelek xweş e û elhemdullah em heş pêkvejiyanê dikin. Ew çi wa lingo kiriye pêkvejiyana dirust bû? Xwedê em Kurd xwedanê dilekî nazik in. Em xwedan rehm in, em heş pêş pêkvejiyanê dikin. Te heval hene tu wekû afretek ke hevalek mesîhî bît yan ermen bît? Min mesîhiyet heyn, hevalek min in. Em gele heşê ku dikin her yekî ji me ser dînê xwe bes em wek malekê ne. Hin çi car gengeşê dikin sebaret ayînî tu bêjî ayînê min li te dirustir e yan ew bêjî nexêr ayînê min li te dirustir e? Ne, nexêr. Ev tişte dirust nabî navbera hewa. Ne, ne, ebet em ew ji rêzê li ayînê min digirin heta remezanê îhtîramê digirin em li gelêk derdikevin avê nava xwe ji ber min. Wate rêzgirtin fakterekê serekî ye ku ev pêkve jiyana dirust bibîtin. Rêzgirtin tiştekî can e navbeyna her kesekê de. Û em gele gele rêzê li wan digirin, ew jî rêzê li me digirin. Gelek baş e. Û em ê ji keltûrê xwe fêr bîn, bab û bapîrê me kak Ehmedî gotî, em ê fêrî vê çendê kirîn. Ciwan e. Em li gel hemî. Baş e, tu wekû afreteka berêz li vî bajêreyî, ekîd te zarok hene, wekû bêjinê tu perwerdkarî jî heman dem de. Belê, çi pê nebe. Tu çend bêjiye evan zarokên xwe an evan kesên ke axiftina te li ser wan dixotin, tu bêjiyê bila ev pêkve jiyana berdewam bîtin? Xwedê hema ez her dibêjime wana kurê min ferqî navbeyna kesî ji me de nîne. Her yekî ji me ser dînê xwe em Kurd in. Wextê em bêjin em Kurd in, ê Kurd hezek dît dit mirovî. Kurd şiyanek dît dit mirovî. Em Kurd me gelek gelek tedayî û derbederî û nexweşî û me gelek gelekê dibirîn û me gelek şehîdê dayîn û û vêca ji ber hindê em xwedanê dilekî nazik û pehmin. Gelek baş e. Destê te dixweş. Tu çend ya geşbînî ku ev pêkve jiyana berdewam bîtin? Xwedê geleka xweş e pêkve jiyan. Çunkî em miletekîn, em Kurd în, em hemî yanî oyîn ferq nîne. Mesela Bisilman û Mesîhî û Êzdî û em hemî biroyî ne. Nimûna te çawa bû ev nimûna te heye digel kesekê Mesîhî? Min cîranek hebû çendîn sal e yanî Mesîhî bû ez Bisilman bes ebed ferqî nebû. Mabeyna min û wê de ebed çi ferqî nebû. Yanî em wekî xwişka bûyîn. Tu wekû gencek li netewê Ermen û ayînê hewa jî Mesîhiyet e. Tu çawa dibînî ev pêkve jiyana vê gavkê li Zaxo heye? Rastî kewek em bêjin em Ermen di nav Zaxo de û di Kurdistanê bi giştî. Belê. Me çi cara xwe me yeke yanî biyanî me xwe nedîtiye û ev pêkvejiyana li Kurdistanê bi taybetî li bajarê Zaxo ka pêkvejiyanê pê hatiye navkirin. Te bi xwe wekû kes te heval hene nizîk ke wekû bêjin danîştinên gelek germ gel hevdu bikin? Ekîd em li gel qutabîna li zankoyê. Baş. Yanî li ma xerebe demê me borandina gel birayê me misliman in. Baş e her bijî. Rasta birayê me dî jî. Her bijî destê te dixweş eker maykê dest kekê Metîn jî. Kak Metînê berêz tu wekû kesek wekû nav dezgaheke roşinbîrî jî da ke tu karê xwe dikey tu vê pêkvejiyanê çawa telsengînî? Helbet pêkvejiyan li Kurdistanê taybet ku weke dibên çetreke ku pitiriya edyan û mezheb û. Diyanet û neteweyê cewaz bin vê sîberê hebûne û nimûneka balatir em bijin taybet Zaxo jî nimûneka dîtir e ku vê pêkvejiyanê cîbecê diketin. Çunku Tu bo çi dizivirînî ve vê pêkvejiyanê? Ev pêkvejiyanê pêkvejiyana hinê carê bû takê Kurd zivirîtin û taybet bû Kurdistanê ku welatên Kurda herdem êk du qebîlkirîn hebûye li deve yanî pêkvejiyan deve hebûye. Palderê wan çi bû ev hevdu qebîlkirine hebûye? Palderê wê carê ruhiyeta kurdayetiyê li dev hebûye. Em şên bêjin kurdayetî egereke bo hindê ku beramberî xwe qebîl diket. Piştî me geştek kirî di nava bajarê Zaxo de me zanî ka çi corê pêkvejiyanê di navî bajareyî de heye. Êkiş mamostan behsa wê çendê kir ku ez rêveberê qutabxanekê me. Nizîkê 700 qutabiyan nava wê qutabxanê de hene, zor bi here zorî misilman in, ey jî rêveberekê mesîhî me. Ev e balgeheka gelek zîndî ye ya pêkvejiyaneka tundûtûl di nava vî bajarey de. Temaşevanên berêz em bi vî awayî li bajarê Zaxo hatîne kotaya vê heleqê, bimînim xêr û şad, her sax bin.